Welatê Amerîka dixwaze artêşa Kurdistana Sûriyê ava bike, navnîşana beşê Rojhilatê Navîn ya Rojnameya Evrasya Dîl bû. Di bin navnîşana borî de, Rojnameya Evrasya Dîl di beşê Rojhilatê Navîn de gotarek bilav kiriye têde amaje dike ku welatê Amerîka dixwaze piştevaniya Kurdan bike û artêşekî ji bo Kurdistana Sûriyê ava bike. Evrasya Dîl dide diyarkirin ku welatê Amerîka dixwaze hebûna xwe li Sûriyê dirêj bike û ezmûnên xwe yên berê ku li Rojhilata Navîn pêk anîbûn, nimûne ezmûna Iraqê û Herêma Kurdistanê careke din li Sûriyê pêk bîne, bi taybetî dema ku dest bi rahênankirina çekdarên xwecihî li Kurdistana Sûriyê kiriye ta ku robrobûna terorê bike. Di gotarê de hatiye ku Serok Erkanê Giştî yê Artêşa Amerîkî Joseph Dunford ji Rojnameya Washington Post re ragihandibû ku welatê wî bi niyaze ji 35 ta 40 hezar çekdarên xwecihî li Sûriyê ava bike ta ku robrobûna terorê bikin. Di hevdemê ku 20 ji sedê ji wê hêza Dunford bas kirî hatiye amadekirin lê Kurdistana Sûriyê. Di gotarê de hatiye tu sîma û asûyên Kurdistana Sûriyê li ser xakê lê Sûriyê de tune ye. Tinê Kurdistana Sûriyê di nexşeyên sîxuriyên Amerîkî de serbarî raportên siyasî ku têne pêşkêşkirin ji bo serkirdatiya siyasî ya Amerîka de Kurdistana Sûriyê hatiye destnîşankirin û tê gengeşekirin. Evrasya Dîl dibêje wekû diyar tu kes naxwaze bi şema paytexta Sûriyê ve were girêdan ji Kobanî ta Tenefê û dide diyarkirin rast e tu Kurd lê Tenefê tune ne, lêbelê Amerîka ji Kobanî ta Tenefê wekû Kurdistana Sûriyê pesend dike ta ku di paşa rojê de hejmûna xwe li ser deverê bi giştî ferz bike û hebûneke hêztir li Rojhilata Navîn werbigire. Her di vê derbarê de Rojnameyê amaje kiriye ku eger Amerîka artêşeke bi wî rengî ava kir û li deverê aktiv kir, wate Amerîka nameyan dişîne ji hêzên herêmî û şema paytexta Sûriyê re ku tu kes nikare sînorê ku bi emrê rojevê hatiye durustkirin biguhere. Eger ne, bi operasyonên leşkerî be. Rojnameyê pirsyar kiriye ku eger şer bi ser artêşa ku bi serpereştiya Amerîka hatî durustkirin de were, gelo Amerîka wê bejdar bibe di şer de, serbarî ku eger Kurdistana Sûriyê hate durustkirin, wê kêşeyan ji Şamê re û paytextên din yên herêmî durust bike, wekû ku Herêma Kurdistanê ser êşî ji Bexdadê û gelek paytextên din yên herêmî re durust kirî